Li jêr dirûşmê Xêzan û nexweşiya şekirê, Nexweşxana Azadî li Duhokê Roja Cîhanî ya Nexweşiya Şekirê hate gêran ku mebest ji hişyarkirina hevwelatiyan e ji tûşbûna vê nexweşiyê, her wisa rênmayîkirina wan xêzanên nexweşên şekirê di nav de dijîn ku harîkar bin bo nexweşên xwe sîstemekê xwarinê yê guncayî bo bidanin. Nexweşiya şekirê êke ji nexweşiyên domdirêj û tanoke çareseriyeka binbir nîne. Ev nexweşiya li seranserî cîhanê ya berbelav e û zêdetir ji 400 milyon kesa ev êşe li dev peyda bûye. Di heman dem de rêja vê nexweşiyê li parêzgeha Duhokê jî 12.5 sadê ye. Li cîhanê ev rike 425 milyon kes hene her girê vê nexweşiyê. Li parêzgeha Duhokê rêja nexweşiya şekirê nêzîkî 12.5 sadê ye. Ev rike li parêzgeha Duhokê ji qeza Zaxo heta qeza Akrê nêzîkî 24,291 nexweş hene yê hatine tomarkirin. Ji wana akinciyên parêzgeha Duhokê 19,481 e û her wisa 4,809 aware ne. Li Duhokê senterekî taybet bi êşa şekirê ve hebû, lê di niha de ew sentere nemaye. Tenê beşê şîretkariya nûjdariya nexweşiya şekirê di nav Nexweşxana Azadî de heye. Êk ji wan arêşeyên dikevine tirika nexweşan jî de nebûna dermanan e û di niha de di şiyan de nîne rêja pêtiviya dermanan bo nexweşên parêzgeha Duhokê bêhte dabînkirin. Kêmasiya dermana ya hey ji ber gelek egera, qeyrana darayî me ya hey, kêm derman ji Bexda tên, rêja nexweşa ya zêde dibît. Belê plana here serekî bila derman nebin. Plana here serekî bila em biçîn dîv xwe parastinê bikin belî ev nexweşiya henî bi derkevît û mişkîlek dî jî me ya hey taybetî li gel nexweşêt me jî em şên bêjîn rêja 40 heta 50 sadê wextî nexweş têt dermanê xwe wergirit nexweş amade nîne êk ji xêzanê têt eve jî xeletiyek e dibînî piştî çend sala yê tûşbûyî nexweşiya çava an jî nexweşiyên dilî wana yê dibû çêbîn û her muzaefatek çêbû zivrîn tê de nîne. Belavkirina dermanan jî li ser nexweşan arêşe bo nexweşên şekirê peyda kiriye. Ji ber ku li ser nexweşî pêtiviye seredana nexweşxana Azadî biket ji bo wergirtina dermanên xwe, eve jî dibîte bargiranî bo wî. Harîkarê rêveberê nexweşxana Azadî jî bi baştir dizanî dermanên vê nexweşiyê bo bingehên saxlemiyê li taxên Duhokê bihêne rewanekirin da ku bi rêka wan bihêne belavkirin. Bi rastî heta noke referral system em dibêjin rewankirina nexweşa bo nexweşxanê heta niha neke ser sistemekî kevn em hez kin yanî ev jî tefîl bê ku nexweş dermanê xwe wergirê nêzîngî cihê xwe li bengehê tenduristî nêzîngî xwe yanî zehmetê xwe nekêşê ku bête heta nexweşxana Azadî de hindek dermana wergirê an çareseriya xwe bike. Nexweşiya şekirê du cor in ku corê duwê zêdetir e. Her wisa rêja vê nexweşiyê li devxwefiretan pitir e. Nûjdar cîhana hevwelatiya den ji bo encamdana livîn û werzişê û wan hişyar dikin ku dîr kevin ji sîstemekê xwarinê yê ne saxlem û qelewiyê da ku bihêne parastin ji vê nexweşiyê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.